کارڤدانên piştî razvekirina yasa barê kesahatî diyar bûyne li cada Sunî li Iraqê û bi taybet li Mosulê. Çala givaneka civakê medenî mawê zêdetirî salekê ye. Ew digel hevalên xwe berdewam xwepîşandan dijî razvekirina yasa barê kesahatî kiriye û dibêjît ev yasaya xizmeta jina Iraqî da nîne, berûva jî wê rewşa jinan xirab ketin. ji ber ku ê ji bergên vê yasayê rê bi keça neh salî da ye şû biketin û ev yek dûr e ji serdemê niha. لكن احنا يعني وەکو من گوتی ئەم دشی vê ڕاستڤەکردنێنە dêjina berf aqarekê ne diyar bet ji ber ku gelek metirsîdareke ji temenekê biçûk şû biket. Çunkî nesaxilemiya leşê wan û nehezirkirina wan li wî temenî dê harîkar bin ku ewan qurtal ken. Şarazayên yasayî dibêjin ku razvekirina yasa barê kesayetî li Perlemanê Iraqê dibîte hokarê wê çendê ku mafê jinê bihête parastin û rêja berdanê di nava komelgehê da kêmtir lê bêt. لكن حقيقة هذا القانون اليوم قد تكون أهم أسبابه هو التقليل راستی اف یاسایه ایک جو هکارین وی کم کرنا حالات بردانیه که ها روش بو روژه زیده دبیت لدادگهن عراقی هر واسا جنان اچار دکت که بند موچه تورا کمالاتی نمینن و گرنگی بخیزانه بدن. Yasa barê kesatî li Perlemanê Iraqê bi zorîneya dengan hat pesendkirin û razvekirina hindek xalatê de hebû wekû madê 2 û madê 10 ku mafê jinê ye gor mezhebê İmam Ceferî bîtin. رسپاندنا مذهب شیعی جعفری لسر یاسای بار کسایتی نینرن سونا رازی نبوینه لپرلمانی که اف یاسا به وی شوی نهیت پسند کرن. Yasa barê kesatî niha li cada Iraqê gelek dihête behezkirin û wekû şarazayên vî biyavî diyar kirî ku ev yasaya rê bi jinê nadetin demê berdanê zarok digel wê dabin û her wesa mehra jinê wê kojmekê kêm bîtin û gelek xalên dî ku kesatiya jinê snûrdar kiriye. Lewma Fatin Al Elî çalakvana mafê jinan dibêjît paşa rojeka metirsîdar li berahiya jina Iraqî ye. Kawa Emer Dengê Amerîka, Mosul.